Xwe min ser xwe difikirî û ser jiyana xwe difikirî ema zêde derfet tune bû tey ez tekevim nav kara, xebata wek pir aktîf bixebitim. Tura atölyeyekî pêk hat ji ber ku her tişt êdî bû zoom ser zoomê hat sazkirin. Atölyeyekî wek VR yanî fîlmê VR çawa tê kêşanê. Ez jî tevlî atölyeyê bûm. Tura min mesela ku tê bi VR çawa fîlm tê kêşanê min fêr bûm. Tura min got ev VR ji bingeha xwe ji ser empatiyê girtiyê û tê kesê ku nikanin empatî bi kesê din re bikin. Wek kamera jî, wek perspektîf jî, wek rêbaz jî bi vî hawê derketî ortê. Min jî got ez tam mesela min ji xwe ê ku ez derdê min ê mezin ser mesela empatiyê ye. Ez vî VR wayî ez fêr bûm. Ez rabim fîlmekî VR bikişînim. Hem derdê min e hem karê sînemayê pir mînîmal e jî. Derfetê min zêde tune yî. Ez jî malê dema Covid de fîlmekî VR kişandim. Ser xwe û ser jiyana xwe. Pir kurt e. Lê ji bo min girîng bû ji ber ku yanî beşa sînemayê herî zêde li bandor li însana dike beşa sînemayê hem tê hem goh dibîze hem çav dibîne hem tu bêtir dikanî hîs bikî ku muzîk jî hebe bêtir tu kûr jî dibî. Min ji rabû fîlmê Sîseban çêkir di mala xwe de di odaya xwe de û ser ku ser mijara ku sînorê min çiqas e di mala min de jî sînorê min bi çawê hatî sazkirin. Ji ber ku kesê berasteng bi rastî di mala xwe de jî teyî ne azad e, bi tenê serê xwe nikane bijî. Ji ber ku mal bi vî awê nehatî sazkirin, derve bi vî awê nehatî sazkirin. Ew jî ji bo min derdekî bû. Min jî rabû fîlmekî Sîseban çêkir. Wer min dest pê kir. Min fîlmê Sîseban çêkir. Dûra çend projeyê dinê jî hebû ez wek aktîf tevlî bûm. Fîlmor wek jûrî ev du sal e ez bi war dixebitim. Ew jî navnetevî fîlmê jina nîşan didin. Bi vî rengê min tîsa dest bi kar û xebat kir. Îcarê ji ber her tişt zûm e wer ne hewceyî tu derkevî bigerî jî. Tu li mala xwe de fîlma çêdikî, tu mala xwe dixwînî, tu mala xwe tevlî civîna dibî. Hem firsetekî ji min re çêkir ev tişt ji bo min baş çêbû hem jî min bêtir potansiyela xwe jî nas kir ka ez dikarim çi bikim. Bi vî hawê ez dikarim bêm teyî hêlê wî nê pozîtîf bi vî rengê çêbû. Dûra piştê Covid jî xelas bû fîlmekî min nê pir berê min kişandibû lê min qet neşandibû ciyekî ji ber ku teqîn teqîn çêbû. Min dev jê berdabû fîlmê zimanê çi ye ser zimanê kurdî asîmîlasyona kurdî bû. Ji bo projeyekî Mor Meridyenler ser Rosa Kadın Derneği gihîştin bû, xwestin tey tevlî vî projeyê bibim. Min fîlmê xwe şand ji we re. Dû re ew fîlm çû Venedîgê jî, li Venedîgê hat nîşandan û gelek navnetevî jî, festîvalê navnetevî jî wek proje yanî ser Rosayê hat nîşandan û gihîşt gela jî. Ji bo min baş bû, ser van tişta ez tevlî festîvala bûm, însanê nû nas kirim yanî Wek aktîf ketim pîsa karê sînemayê.